Îro em vedikîn her çar milê dinyayê ji tarîxa heta niho her û her hin însan ezmanê xwe dirêj dikine derheqê dînê Îslamê de, derheqê Xuda û Resûlê wî eleyhîsselatu wesselam de, derheqê dikama Hezretî Eyşe, derheqê dikama Hezretî Fatîma de radiyallahu anhuma. Ev însanên he çi tişt ortê de neyî seb tî û tune tevekirê yê ezmanê xwe dirêj kin de dînê Îslamê biêşînin de were çêkirina xelk ji dînê Îslamê sar bibitin jê dûr bikevine. Gelo em misliman çi dikîne? Em çima hê dinivîne? Em misliman kî vene? Îro başqanên dewleta yên muşrik, yên kafir yê rabine heqareta Resûlê Ekrem kir eleyhî selatu weselam. Gelo kîş me tişkê dibêjin va însanê he? Erê em bêjîne diya me û boy me gurî te bi ya Resûlullah, canê me gurî te bi ya Resûlullah. Ka kîş me tepkiyê göstermişê va însana dikitin? Kîş me bi me'ne li va însana bitin? Em mala xwe de rîniştî ser kursiyê xwe, em were dirêjkirî me'ne li va însana ve em bêjîn. Ev tinê ne yeterlî ye, ev tinê ne bes e. Heke em daxilî ji hênê dibêjin Seyda dika mayê pê hewa çêbitin. Seyda çi çûe mane çi vedibêjin me? Ev gotina xelet e. Çawa min çi îş bê? Çawa te çi îş bê? Nexwe kî yê xwe li vê tiştêkê xwe yî? Erê Xwedê Tealeyê nûra xwe temam kitin, ser destê zarokekê jî bitin, ser destê çi însanê em bêjî çavê me de kiçik jî bitin, Xwedê Tealeyê wê nûrê temam kitin. Rast e seddeq. Emma bila ser wextê me nebêjin hina dey neke ji ber va însana. Bila nebêjitin hina dey neke negovî başqanê he. Tu xeletî, tu ne çi tişt î, hîn ne'letî ne, em guh xwe nadîn hewe, yê wê hewe heta hebitin, ji xwe fitne û fesadî nif me de xilas nabitin. Lê belê gerek însanê misliman xweyî feraset bitin, aqil û zana bitin, serê xwe rakî ber va tişta de ne'letê li wa gotina wa bînitin. Gelo mislimana min dive pirsgê ji hewe bikime. Ku hewe kîş hewe dîtiye êkê misliman, gotiye ev însanê he çi jin bi çi zalam bitin, gotiye evê he fila ye, cihû ye, bûdîst e, ogerparêst e, xwe ji vî dûr kin yanê êzidî ye, ji vî dûr bikevine, neçin nivî, vî tiştamîş kin, daninê, filan ne vanê bikine, xanê nedinê, pê re danûstandinê nekin. Kîş hewe ev gotina seh kiriye, min û xwe seh nekiriye, hey hewe seh kiribî hîn dikarî bêjîn me, lê belê me her û her seh kiriye, Me her û her dîtiye însanê muşrikê nif me de jî, muşrikê wê me nafiqê nif me de xwe wê mislimana lê dikitin, yê bêjin Ewropa ji me çêtir e. Çima Ewropa ji me çêtir e? Me çi gotiye Ewropa? Ewropa sif xwe dike nif tiliya tiliya xwe dike nif dînê Îslamê de, xwe dike nif hemî tiştê me de. Me çi gotiye ew? Ew danin me keçikên me yên pêçayî bitin, Îslamê biparêzitin. Danin wa din ber kulm û pehîna pê wa dikevine, nahêlin dînê xwe taze biparêzine, nahêlin dînê xwe bimeşînine, di heyata xwe bimeşînine. Çima? Çimku neyarê dînê Îslamê ne. Gelek dî örnekê bi mîsalê vê tiştê hene. Belê lê min nedîtiye, çimku fila ye, çimku cihû ye, çimku agirparêst e, çimku êzidî ye ku daninê, daninê em rabî daninê me tişta hûnê nedîtiye me nekiriye. Dinyayê keçikê taziyê li kolanan e, dinyayê gencê serxweşê li va kolanan e. Me û xwe şexsiyeta xwe jî gelek însanî jî min nedîtiye hina gotî va wekî ev tişta heqeretê vê nekin han jî rabi danin wa, han rabi heqeretê li wa bikitin, rabi gotina bêjin wa. Lê belê ev muşrikên nif me de, ev muşrikên li dewleta yên Ewropa weyî ezmanê weyî mijin Ewropa gelin estêle ye. Her û her heqaretê li dînê me dikitin, em jî xwe ker dikîne karê misliman. Erê îro mewlîd qendîlî ye. Allahumma salli ala seyîdîna Muhammed ve ala alî seyîdîna Muhammed. Tu xêr hatî ya Resulullah. Tu xêr hatî lê belê ummeta te kûr e ya Resulullah. Ummeta te nezan e ya Resulullah. Em fêhêd kî roja qiyametê biçîn qarşiyê, em biçî huzûra Xweda û Resulê wî de bêjîn, Wellahî me nekarî em deyn bikîn. Ya Resulullah ser wextê me hin müşrika, hin xeyrî müslîma, hin kafira de ezmanê xwe dirêj kir derheqê dînê Xweda û Resulê wî de me nekarî em çi bêjîne. Em hema bêjî qendîl e. Qendîla te mibarek bitin. Xilas! Çi tiştî nemo. Qey ev xwe tune ye. Nexwe em pê sinneta Resulullah biçîn, heyata wî ji xwe birkê heyata xwe bikîn modern ji xwe re, zarokê xwe re, pîreka xwe re, Dûstên xwe re bila modern bişmere Resûlullah. Lê belê îro em hema mane ser mesajgê, mane ser gotingê. Mewlîda te mibarek bitin xelas bî. Ka piçkê bigirî jî em di sê îlahî û qeysa jî bêjîne temam. Xwedê qebîl ke herin mala xwe. Karê parêstina Resûlullah, karê parêstina dînê Muhammed aleyhî selatu weselam. Em ê çawa çûn hizûra wan de? Em ê çi bêjî Xweda û Resûlê wî? Me min û xwe ew rînî nidin em biçin hizûra Xweda û Resûlê wî de bêjin me ser wextê me de hin mîşrîka hina ezmanê xwe dirêj kir, me robî tepkî ser mîş kir. Îro hinek însan tepkê jî ser mîş dakitin, bêje dika xwe ker ke, tu jî nangê xwe bixwe rîne cihê xwe de. Mesele ne nangê xwe bixwe me, Xwedê Teala kefîlê rizqê min e, lê belê ne kefîlê îmana min e. Dibê em bêjîn, em nebêjîn nabitin. Ya Rabbî tu me bikî ji we însana ew ê tepkiyê gösterbî şitkitin. Bêje em ê bêjîn dehî bizanîn em ne ji we însanê xwe ker dikîne. Wey ew mêriya çitin agirê Îbrahîm aleyhîsselam tamirînitin. Bêje ey mêriya Xwedê ma tu dikarî vî ecêba agirî tamirînî. Bêje ne nekarim tamirîni jî bila bizanin ez rêya wî de çim ez havalê wî me. Bêje heger ez nekarim ez serê wî başxanî bigirim jî ez nekarim ew însanê ezmanê xwe dirêj kin. Çi neft me de vî memleketî de, çi dewletê de, çi dewletê xeyrî muslîma de, ezmanê xwe dirêj kin ber Xweda û Resûlê wî de, çiqa destê min e gihê wa jî, çiqa ez nekorim cayê dir ji tişkê jî li wa bikime, ez ê va gotina bêjim, de hîn bizanîn ez ne di rêya wa de me, ez di rêya Xweda û Resûlê wî de me eleyhî selatu weselam. Ya Rebbî tu heqîya heq bidî nîşa me berê me bidî heqîyê, batilî batil bidî nîşa me men'a me ji batilî bikî înşellah. Amîn. Welhemdulîllahî Rebbîl alemîn.